Silêman Oso sekreterê Partiya Yekîtiya Kurdistanî ji bajarê Qamişlo li gel min e. Kek Silêman bi xêr hatî. Mijareke gelekî girîng e. Ji bo vê jî me tu kirî mîvanê xwe di du rojan de Kek Silêman du daxuyanî bi navê Komîteya Navendî ya Partiya we derketine. Çi çêdibe Kek Silêman? Ev çi çi mesele ye? Spas ji te û ji hemû karmendên Rûdawê re û ji temaşevanên Rûdaw re û silav ji miletê Kurd li seraserayê Rojavayê Kurdistanê. Bi rastî roja Sebtê şarê heyvê me wek Yanî Komîta Navendî civata xwe yê îtiyadî kir. Ev civat piraniya hevalê Komîta Navendî tê de hazir bûn û li balgeha partiyê li Qamişlê û ez wek sekretêrê hizb û cîgirê sekretêr hazir bû. Yanî bêtirî yanî du tilt hazir bûn yanî du tiltê qiyadê hazir bûn yanî karibê bî. Piraniya hevala hazir bûn di civatê de û civat îtiyadî bû yanî me hemû wek dibê mijar wek te te daxuyanî kirin te mezmûnê daxuyaniya a pêncî heyvê nedaxuyanî kirin civatek îtiyadî bû li ser wedeyê tenzîmî sekinîn ser wedeyê siyasî sekinîn ser wedeyê herêmî sekinîn û mexatirê ê bû li ser miletê Kurd li ser Yekîtiya miletê me û giringiya vê yekîtiyê em li ser sekinîn. Yanî civatek îtiyadî bû, normal bû. Ev civat hin heval jê xayib bûn yanî û ev ne ji îro de xayib in yanî ev bêtirî sê çar civata yanî nayên civatê xwe dixwazin şurût na ji dervî nîzam daxilî ser hizb ferq bikin û me jî Yani gelekî Çima nayên civînê ew kesê ku tu behsa wan dikî kek Silêman? Ew kesên ku tu behsa wan dikî çima nayên civînê? Ême bi rastî yanî tiştê ku li pêşiya me heye îro istihqaqek heye, istihqaqê kongir heye. Kongir 24 heyva 12 gerek me li dar xista. Hin pirsgirêk hebûn ji bo girêdana kongir. Pirsgirêka sereke no em îro rejîma Beşar el-Esed yanî hatî ruxandin û ew sebebê ku miletê me taro waro bû û me di riya yanî wek divê online kongrê xwe çê dikirin îro pêwîst e em li hundir li ser xaka Rojavayê Kurdistanê em kongrê xwe çêkin û bi mêranî em ji ber bi rastî jî yanî online tiştekî Nuh û Hedarî yê lê ew her du kongreyê me yî derbas bûn dikare bêje pirsgirêk tê çêbûn û teqrîben yanî yanî dikare bêje hizba me perçe bû yanî di kongreyê 80 de perçe bû û di kongreyê niha de jî yanî em rastî gelek zehmetiya bûn me baş tehmûl kir heta ku me kongir necihand. Ji ber vê yekê em dibînin îro em wek partîk li li Rojavayê Kurdistanê divê em ser xaka xwe bin, divê em nav miletê xwe de bin, kongrê me di nava miletê me çê bibe. Ev hala ku derxistina kongir yanî wek divê belawela zaid nû biryara Partiya Yekîtî derkev ji derve ev qada yanî bi rastî bi nisbet ji me re xeta sor in. Yanî em partî li Rojavayê Kurdistanê di hundirê Sûriye de em kar dikin yanî biryara me ji berê de nû em ê di hundir de Lê kek kek Silêman lê du du daxuyanî bi navê Komîteya Navendî derketin yanî yek we derxist yek jî li derve hate derxistin. Her du li dijî hev in. Yanî ne awa li dijî wan e, ewa ku îro derketiye li dijî daxuyaniya we derketiye. Kîjan kîjan meşrû e bi rastî? Ez vê dixwazim bizanibim. Yanî kîjan daxuyanî Sanê kak Dilbixîn yanî wek miletê me bi giştî zan yanî her partî wek dibê nîzama ku yê daxilî heye û ew nîzam daxilî şer'iyeta hizb tehdîd dike. Îro exlebiya Lijna Merkezî li di vê civatê de bû, me civata xwe îhtiyadî kir. Yanî biryara me yî sereke a ku helwesta me yî a ku em didin xuyanîkirin ji van hevalê xwe re no ev hala xeybê û nehazirbûna civata tiştekî ne durist e. Werin civatê xwe hazir bibin di hundirê civata de pirsgirêka xwe em ê çareser bikin. Lê mixabin dixwazin muqatae bikin û şirûta ferq bikin li ser hizb û ji berê jî dê biryara Lijna Merkezî ino em qebûl nakin. Kes kar û barê Partiya Yekîtî tatîl bike, em partîk li ser erdê ne, em partîk sereke ne di hundirê Encumana Niştîmanî Kurdî, çavê miletê me li me ye, ev tatîla partiyê bi vê terîqa muqataa civata ebeden tu cara Baş e hevalên we yên ku li derve kek Silêman yanî çi endamên polîtbîro çi jî endamên komîteya navendî Sebeb çi ye nayên Rojavayê Kurdistanê? Sebeb çi ye nayên li wir li ser axa Rojava kar nakin? Pirsgirêkên di navbera we û wan de hene yan jî ti pirsgirêkên din hene bi rastî? Sanê kak Dilbixwîn yanî bi rastî em wek me îşareyî kongrê niha kir ê me derbasbûyî Yanî di wî kongrî jî di gelek nakokî çêbûn yanî û em di wan kel adê yanî çi kongrê gehenê em dibêjin yanî ille nakokî çêbin taliyê wek dibê me întixabatê xwe çêkirin û me kongrê xwe bi dawî anî û me got safî ya leben û divê em derkevin kar û barê xwe hevdûr bikin û ev tiştê yanî geberê çêbûyî jî em gişî ji bîr bikin. Lê mixabin yanî heval Îbrahîm û çend heval pê re piştî em ji kongir derketin muqataa civata kirin. Heta muşareke bi beyana xîtamî a ji kongir derket, kongirê niha yanî derneket, yanî muşareke pê nekirin. Ev hale yanî me mecbûr bûn yanî îja me me got ka hûn çi dixwazin? Qediyeta tatîla hizb em nasemihînin. Mesela perçebûnê em nasemihîn ji were. Em herîs in hûn heval ne taba we heye werin karê xwe bikin yani tiştê we xwestî me wek we kiriye. Rabûn şirût danîn ser me. Şirûtê wan çi bûn? Ev Îhtiyatê lijna siyasî em tesbît bikin me got em ê tesbît bikin. Munezemat ne yanî wek munezemat li Hewlêrê li me zêde kirin kampa ta dê yanî merkezîk zêde kirin me got ne mişkileyî. Yek li Tirkiye zêde kirin me got ne mişkileyî. Û gelek yanî tu karê bêjî mutemerê çara de Ji mutemerê niha de partiya me perçebûyî bi hikmeta xwe û bi aqilmendiya vê partiyê û qiyada hizb me karîbû hîfaz li ser hizba xwe bikira û me nehişta ev hizb perçe bibe. Ev hala yanî muhawelatê ku dibin bi rastî nayê meqbûlkirin taliyê em dibên qeraratê me di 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 îctîmaatê me tê stendin, di mihetatê me resmî tê stendin. Ev rengê ku heval Îbrahîm pê teamulê dike û dixwaze îrada xwe ferd bike, yanî bêtirî çar pênc cara însîhab kirî civata. Bêtirî çar pênc cara wek dibê îsa ji hevalê qiyadê re Hûn ê çawa vê pirsgirêkê çareser bikin kek Silêman? Bine ev yanî me got me bi hikmet mualece kir û piştî wê gelek pirsgirêkê din jî ji me re derxistin yanî Em dibêjin pirsgirêkê me di hundirê civatê me de çareser dibin û iltîzama bi nîzam daxilî û qeraratê lijna merkezî. Me bi xwe di lijna merkezî de netîca wek dibê wek dibê muqataatê wan me xwest yanî bi rastî wê çaxa mijara kongir munaqeşe dibû me got em bi hikmet vê meselê mualece bikin. Îro zerfê ku Sûriye têr derbas dibe ne zerfê mutemerata yî. Ne yanî yanî hûn di demeke nêzik de kongreya xwe çê nakin? Ji ber vê rewşa Sûriyê? Ez bigihêmê. Me xwest yanî ino ev nakokî û hala ku em herin perçebûnê em tecîl bikin yanî gelek qedayan hene bi wextê re safî dibin yanî mixabin ev hevalana ku ne em ê kongir çêkin Me biryara kongir stend û em ê kongrê xwe çêkin û me qewamê mutemer hedidandiye û Kengî hûn ê kongrê çêkin kek Silêman? Ne. Kengî hûn ê çêkin kongrê? Kongre em cehd in bes vegerin civatê xwe û qeraratê iltîzamê û qeraratê lijna merkezî bikin em ê kongrê xwe çêkin. Pirsa dawî bi kurtî zehmet nebe ji ber ku zeman diçe. Daxwaz kirine Yanî ev tiştî ku Kak Îbrahîm biro belav kirê li ser rûpela xwe daxwaz kirine ku ene kesê endametiya Partiya Yekîtî rawestîne. We tu jî û serkirdeyekî ene kesê. Ev tişt di nava encûmenê de hatiye gotûbêjkirin yan jî îhtîmala were gotûbêjkirin? Sane. Sanê kek Dilbixwîn yanî ji xwe ev yanî yek ji mijarê sereke eno dixwazin yanî hizb biefilînin, dixwazin Encûmena Nîştimanî Kurdî biefilînin. Yanî ev nayê qebûlkirin. Yanî ev daxwaza goşandinê ji encûmanê re daxwazek ne rewa ye. Yanî 14 15 heval bigihêne bi dû bê wela endametiya Partiya Yekîtî di encûmanê de wek divê telîq bikin ev nayê meqbûlkirin û Partiya Yekîtî kar û barê xwe di encûmanê bike pirsgirêkê me di civatê me dihil dibin, di nav hevalê me dihil dibin. Ji bilî vê yekê jî kak Dilbixwîn yanî belkî miletê me bi giştî dişopîne. Tesrîhatê kak Brehîm û tecawizatê wî ji qeraratê mutemer re, ji qeraratê hizba wî re, ji qeraratê Encûmana Nîştîmanî Kurdî re, helwesta wî piştî konferansê 26 ê Nîsanê diyar bû ji miletê me re û digel wilo jî dê yanî ev gelek ihracat ji me re çêdikirin di nav encûmanê de, di nav miletê me de. Û digel wilo jî de me wî tehmûl dikir, me digot pirsgirêkê me wê di civatê me de hel bibin. Te hêvî dikim pirsgirêkên Kek Silêman ev İbrahim ne li vir e lê hêvî dikim hûn dostê hevin du serkirdeyên girîng in di nava Partiya Yekîtî de hêvî dikim ew pirsgirêk nemînin bi rastî çareser bibin. Ez spasiya we dikim bi rastî û ême jî wek yanî Partiya Yekîtî wek yanî komîta Lijna Merkezî di qenaeta me de em dibînin van hevala bi xutwak înşîqaqî rabûn û ev hala misteqekê kak Dilbixwîn. Yanî bi xetwak înşîqaqî rabûn ev karekî xerab bû, nakev xizmeta hizba me, nakev xizmeta Rojavayê Kurdistanê, nakev xizmeta Encûmena Nîştimanî Kurdî. Ev eqliya ew ku dixwazin îrada xwe ferz bikin li ser hizb û yanî em îtîfaq bibin fifty fifty li ser sekretêr û ser naib û ser lijna siyasî ev tu cara nayê qebûlkirin û miletê me qebûl nake û hizba me qebûl nake. Em dibêjin em hizbek siyasî ne, nîzamek me yê daxilî ye, usûlek wê heye û em herin mutemerê xwe em ê li ser xaka Rojavayê Kurdistanê çêkin û bi mêranî em ê karibin pirsgirêkê xwe çareser bikin. Ev hala ferda îradakê ji derve li ser partiya Yekîtî tu cara yanî nayê qebûlkirin. Gelekî gelekî spas Silêman Oso, Sekreterê Partiya Yekîtiya Kurdistanê ji bajarê Qamişlo.